xwe re bîne, ê te perdê te wê bes siwar ku hew. Heştêyî de me dest pê kir. Em man Binyasikê cem Cisir em çend salan li wir man, çend salan li Harê em man berî Hîzamê. Sê salan li ser Hîzamê me difirot cem Timsal, Timsalê Basil Balî. Çend salan li wir jî man. Salekê dua em li ser riya Rodko li wir man. Ev çar sal em hatine vê derê. Wellahî do 250 ne 2500 e. Yanî du dolim û nîv in. Xwedê cemî'ê fêkî em tînin û ê menzerê jî em tînin, em gişa tînin. Serûn, sinober in, kul in, ê hundiran e, ê zîn ê, rogarya yê, fil in, yasimîn in, eselîn ê. Bi Xwedê ez nema karim dev jê berdim. Ber sebira min nayê. Ma ana ez neyê gel vir bim, gerek ez ana li mal ba. Ma ez li mal bimînim rokê zê nexweş dikevim. Tên vir mirtah in. Erê, erê ez dihesim in û ketine xwîna min de nikarim dev ji wan berdim. Yanî tehet bim jî ez nikarim dev jê berdim. Hinek em em çêdikin. Wek gul ma gul ev tiştê wilo sivik em çêdikin. Bes ê fêkî ê fêkî ji derve ji me re tên. Zê ji Hema tên. Ew tirşî ji Hema tên û ji Efrînê tên. Em narin. Em nema ka em nikarin herin. Em war diştexilin ew ji me re bar dikin û dişînin. Ama hinek cê ê xas ê hundir a hene, ê hundir a di hundir de ne, derve naeyişin. Wek çi ne ê di hundir a? Xwedê rûgariya naeyişe, şofêra heye naeyişe, divê di hundir de be. Girîton hene, milewen ew jî ê hundiran e, ê salonan e, ê mekteban e, ji derve naeyişe. Germa me zêde ye û serma me zêde ye, naeyişe. Vê di hundir de cewekî mu'tedel dibe. Şînayehiyê cew dixeyirîne, cewê mentîqeyê dixeyirîne. Baş e, fêda wê heye. Berê da netanîn, berê ema îtîmada wan li ser ceh bû, ser nîska bû û genim bû. Me çûn ji derve tanîn, berê wexta berî va ehdasa Me çûn ji Efrînê tanîn, me ji Helebê tanîn, me ji Şamê tanîn, me ji Humis tanîn, me ji Hema tanîn. Digoya ma erdê we zîraî ye û erdê we baş e, hûn çima tên vir yanî? Hûn çêkin. Yaxê me got miletê me ne mişeceh e. Ne mişeceh e milet, sûcê milet e. Em karin çêkin. Bes îhtîmada wan ne li ser ziraeta darayî û ser şînayî. Ew ser ceh û genim Tiştê hazir wê biçînin, baran hat wê çê bibe, nehat çê nabe. Lê ana ew wed'aya xeyîrî ye kulîyen. Ana ku dirin alem bîra dikolin û mezraa çê dikin û û dara datînin. Destpêka karê wêna anîna dara ji derve bû û belakirina wêna di nav saziya de û di nav sivîla de sebî belakirina çanda çandiniyê. Eno di vî welatê de hebkî geşbûn çêbibe, şînayî çêbibe, berg welatekî zuha û pir miqateyî lê nebûye di dema rejîmê de. Ana di vê dawiyê de piştî karê çend salekî, du sal sê sal qediyan, dest pê bû eno nema ji derve tişt bên, bêhtir pirkirin û çêkirin û avakirin li vir bi. Destpêkê de bi hezara hejmar bi hezara bûn dihatin û dihatin belakirin. Ana 10,000 me derbas kirine me dest bi sed hezara kiriye ji kar re, firehkirina kar re. Hinek xabat wê çêbibin, mehmiyat wê çêbibin, ana em kar dikin li ser wana. Ji sînorê ku av lê hene heta deverê zuhayê her yek li gor wêna darê wêna tên çandin. Piranî darê fêkî hetanî anaka darê fêkî û hinek darên hîracê em jê re dibêjin wek serûs, nober tiştê wilo ana hîn ji derve ditên. Hinin darê dijî me ji derve ji welatnê din anîn wek Pawlonya me anîn sebî ku bela bibe di vî welatî de ew jî çandek nihe ji karekê re ye ji fêdakê re ye sûdek jê dibe. Hem ji textê wê, hem ji gulê wê, hem ji mêşê hingiv re em li ser kar dikin û em projeyek xweşik me tê di kar kiriye, dîrasak bi temamî li ser çêdibe û wê bê belavkirin piştî me heyvek di duyê de. Ji bo belavkirina vê darê jî di vî welatî de me bi gelek cîya nimûne danîn û tecrîba em li ser dikin ji destpêka sînorê me û Kurdistanê re û hetanê Efrîn û Kobanê jî me bela kiribûn û Hetanî Reqa û Dêra Zorê jî me çandine, her yek sîstemek jê re hatî danîn çilo kar tê dibibe. Bêhtir em li ser disekinin tiştê ku di rewşa vî welatê de jiyana xwe bike. Hem zuhaya vî welatî hem baranê me zivistanî tenê ne, havîna me pir zuha ye. Aloziyê wê, nexweşiyê wê na pir in ê ê şînkeyê di dema buharî di wexta ku rutûbet dibilind dibe. Ya jî di havînê di wexta ku gizuhayî çêdibe em karê xwe dikin ku tiştekî ki jiyana xwe li vir berdewam bike. Bêhtir em li ser van tişta kar dikin. Mewsimî kulîlkê salane em çêdikin û em bela dikin ew e bes xweşiya buharî ye. Ema tiştê li pêş ku em bixwazin em pir bikin û bela bikin bêhtir tiştê ku jiyana vir qebûl dikin. Gul heme rengê fesîla rozasiya em radihêjêne ji ber welat ji vî welatî ne. Wek gulên cûrî, cûriyê holendî, yên frensî, yên holendî û yên frensî ji bo qetif ezhar in. Gulên cûriyê qizim, cûriyê erayîş, cûriyê erayîş dorê 20 sinfa em kar dikin di wan de. Hinin li vir hebûn li vî welatî hebûn, hinin ji derve hatin ji me re. Hinin ji Sînê ji me re hatin. Cûrê ana cûrî rengek ji me re hatiye, ji Sînê hatiye. Dara wî qizim e lê gula wî gir e. Evana em ana derbas dikin vî welatî re. Gelek rengê xerîb ji van esnafa hatine. Ji bilî rozasiya lantana heye, lantana kamara, lantana kamara mewtin el eslê jê re Çayê Ebdulezîzê bû. Qeliya di vê ezmahan de. Ana em vedigerînin em pir dikin, bes ji bo ku em vegerînin li wî welatî bela bikin. Ji bilî wêna darê qizwana jî vir welatê wê bû. Darê berwa di vî welatî de di van çiyayek kişa de hebû. Li vir bela nebûye. Ana em li van jî de kar dikin. Himber wêna daran xerîb jî me anîne wek Polonya, wek rengekî ji jêr dibêjin bî şengebî. Biya fediyok, sifsaf mustehî. Bî me vegerandiye, me tû reşk vegerandine, tû birrî. Ev ya berê di vî welatî de pir bûn, ji zû de qeliyane. Bi dorî sed salî nemane li vî welatî. Em ana cardî vedigerînin. Hem çanda vî welatî hem vî welatî qebûl dike. Bi rehetiya xwe tê de jiyan dike. Ev tiştana kişî em li ser kar dikin ku em vegerînin û em bela bikin û em pir bikin. Ana li pêşiya me projeyek heye em pî cixcex ji destpêka sînor heta dawiya bajêr em kişî vegerînin bî wek ku berê dora wêna bî û qamîş bûn zil. Berê kêmbûn di vî karî de hebû di vî welatî de ez qal dikim ji berî 15 20 sala de. Lê ji heft heşt sala û vir de pir iqbal heye, pir xwestin heye ku dora wan şîn be. Pir di nav mala de heta evê ku xaniyê wan bi dest wan nakeve ge hewş bi erd be di elba de diçînin li jor û ser pişta xaniya ana bi pirranî iqbalek xurt heye û li rengê xerîb digerin, li nebatatê xerîb digerin, ê ku nû derbas bûne, tiştekî xweşik bi, tiştekî ku jiyanê bike li ba wan a. Tim. Israrek heye li ser jiyana dirêj ji şînkeyê re di vî welatî de û ev tiştekî gelekî alîkar e bi me jî re. Tiştekî ku te danî tu zanî ku dawiya wî ne nimirin e.